Soz tiştekî dî te xelat girtina ana. Ez behsa xelata te bikî min tê caize yanî. Na tu dikarî behs bike adî ne miskile. Tu behsî bikî baştir e. Na ev xelata ê pişbirke pişbirke pişbirka nivîskarê pêşerojê pêşerojê. Ez barim te ya yekemîn girtibû. A yekemîn. Tu fena dikî behsa wê bikî? Pêşbirka nivîskarê pêşerojê li ser çîrok bû yanî kurte çîrok. Li ser sê asta bû. Asta dawî nivîsandina çîrokê bû. Min çîroka xwe nivîsand navê çîroka min jî bi erebî gîtarî yeteheddeth yanî gîtara min diaxive gîtara min diaxive. Çima gîtara te? A min e. Tevî ku ez gîtarê lê naxim yanî. Xwe fêrî tembûrê dikir û roj Xwişka me e gîtarê. Baş. Min xelata ence asta yekem bir. Çîroka min bi erebî bû û niha ez bi kurdî dinivîsim. Piraniya tiştên bi kurdî ne. Bişim 2000 û ew jî 2022 bû ev pêşbirk. Berî 4 sala. Heye yanî na ji bo pêşerojê heye ku pirtûkekî nû, tiştekî nû, berhemekî nû yan te di di pirtûkê sozî sozî sozîlan tenê de disekînî wilo? Na helbet ez berdewam im. Romana min heye vê carê romana min zimanê kurdî ye. Reşnivîsek heye wilo destê te de, te dest pê kiriye? Min dest pê kirî berdewam nekirî rastî. Her kesê ku nivîsandinê dike nas dike yanî nivîsandina romanê ne ewqasî hêsan e. Hinek roman 10 sala jî destê me ro dimînin. Hinek hene zû bi dawî dibin. Wek kesayetek ku ez her tim nevala min jî nivîsandin piçikî giran bûye. Romana min bi kurdî ye. Vê carê romana min bêhtir nêzîkî civakê ye. Bêhtir nêzîkî rastiyê ye. Ez naxwazim Zêde behsê bikî. Erê wê nexweş be wê ji ber ku roman derneketiye. Dibe ku hinek ji xwe re jî be. Na nedizin.